بارزانی لە ڕۆژگارێکی سەخت و نالەباری وەها لەدایک بوو، بێگومان پەڕاوەکانی گوێی بە هاواری چەوسانەوە و ستەم و بەندینخانەکراو و نەتەوەکەیدا ژیاوە، دەکرێ بڵێین هەستی شۆڕشگێڕانەی ئەو لەوێدا سەرچاوەی گرتبوو، لە ماڵئاواییکردن لە سەدەی نۆزدەهەم و سەرەتای سەدەی بیستەمدا بوو کە گەلی کورد ڕۆژگارێکی ناهەموار و دەگوزەراند، ئەو لەدایک بوو، وەکو بڵێی ئەو لەدایک بووبێت ڕاپەڕین بەرپاکات لە دژی داگیرکەران و شۆڕش بکاتە ترۆپکی سەرکەوتن و دەنگدانەوەی هەبێ لە جیهاندا. ئێستاش وتاری هاکپار لەلایەن دوسگوند کابلان سەرۆکی گشتی ماف و ئازادی با بفەرموێت. Mêvan nêja ez navê partiya xwe silavên germ pêşkêşê we dikim. Min gelek çare az hatime ji bîranîna Mele Mistefayê Nemir û wek endamê partiyê min xeber daye vê carê ez serokê partiyekê ez xeber bidim. Ji bo min jî şaneziyek mezin e. Niha Nav milletan de însanê ku wek çi difikire usa jiyan dike gelek kêm in. Niha dinerin jiyana Mela Mustafa Barzanî çi fikiriye se usa jî jiyan kiriye. Yanî ji bo azadiya gelê xwe û welatê xwe emrê xwe têkoşînê daye. Ne wisa? Yê din jî gawa ku birayê wî sêdar dibe, dibêje jiyana xwe de ez qet cara teslîmê dijmina xwe nabim. Rastî jî teslîmê dijminê xwe wek vücûd jî nebûye, wek fikr û raman jî nebûye. Ji bo her tim azadiya gelê xwe gavek paş de neavitiye. Yek jî Kurdistan, dilê wî de Kurdistan yek parçe bû. Yanî hewcedariya kîjan parçe yarmetî hebû ew çû. Meha çi dibêjin Komara Mehabetê de bê şert û bê merc. Gawa ku Mehabat dikeve tengasiyê dibêje 2000 pêşmergeyê min heye. Eger hûn bixwazin yek pêşmergeyê min jî bimîne ez xilasbûyîna şerê ev welata bikim. Yanî her tim ji bo azadiya gelê xwe hazir bûye. Mirovên wisa wan de nabin ji ber vî navê wan nemir dibe. Ji ber ku wek laş dimirin lê wek fikr û ramana wan hin dijin. Niha ez dikarim tiştek bibêjim ev rêbaz gerek her çar parçeyê Kurdistanê de quvettir bibe. Û Kurdistana Başûr niha perçeyên me Kurdistana Başûr azad e. Ev rêbazê de. Perçeyên dinê jî gerekî azad be tekoşîn didome. Ez bi xwe wek navê partiya xwe dibêjim Kurdistana Bakur de em xwedî ev rêbaz in. Em dixwazin ev rêbaza, ev rêbaz çi ye azadiya gelê Kurd û vekevî. Em xwedî ev rêbaz in. Û çiqas ji destî me bê ev rêbaze em geştir bikin. Niha pêşî de ez 44 saliya Serokê Nemir Mela Mustafa Barzanî û şehîdên hemû şehîdên Kurdistanê ez bîr tînim. Niha hûn jî baş dizanin siyaset piçek aktîf e. Kurdistana Bakur de du mehê şûnda hilbijartin çêbe. Rastî jî hilbijartin gelek muhîm e, ji bo Tirka jî muhîm e, ji bo Kurda jî muhîm e. Ez wek partiyekî ji Tirkiyeyê de ava dibin, nêzî 126 partiye ye û nêzîkî 27 30 partî jî heqê wan ketina hilbijartinê ye. Tenê partiyê ku ji mafê Kurda diparêze, Kurda ra statû dixwaze hak pare. Em dibêjin Kurd bê alternatîf nîne û ev rêbaza jî geştir bibe, xurttir bibe, piştgiriya her çar parçeyê Kurdistanê. Çawa ku ji bo Serokê Nemir her çar parçeyê Kurdistan wek yek parçe bû bo me jî wisa ye. Kurdistana Başûr destkeftek gelek baş heye, ev destkeft ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û dinyayê muhîmtir e. Em Kurdistana Başûr wek çavên. Ronayiha çavê xwe dinêrin. Em xwedî ev perçe derkevin, ev destkef muhîmtir e. Û perçeyên dinê re jî em wek bira dinêrin, çi ji destê me bê em eviya bikin. Û gelek spas, spas ji bo komîteya Amedê kar roj baş ji we re.